Guhdar û bînerên me niha jî me ber xwe bidin bajarê Hesekê ku li bajarê Hesekê gundewarê wê hîn krîza avê berdewam e. Ev e bêhtirî ji deh rojan e û av li ser bajêr hatiye birîn. Birîna avê li ser welatiyan di demekî de tê ku pêwîstiya xelkê di werzê havînê de bi avê zêde bûye û êdî xelk ava xwe ji sîtêran dikirin. Guhdar û bînerên me ji bo em bêhtir zanyariyan bizanibin li ser krîza avê li bajarê Hesekê zin haberê xwe bidim nûçegihanê me Dara Ebdo ku ji bajarê Hesekê wê tevlî me be. Dara hevdema te baş be, tu bixwest jî li bajarê Hesekê bêhtir rewşê dişopîne. Çi pêşhateyên nû derbarê krîza avê li bajarê Hesekê li ba te hene û an rewşa welatiyan li bajarê Hesekê çawa ye û çawa ava xwe peyda dikin? Spas Mîdya. Serçava. Bi rastî ev pekê roja 11 de av carekê li ser bajarê Hesekê qut bûyî ji Elok wekî din yanî xelk bêhtirîn ji ava xwe stêra stêrê avê peyda dikin ew jî bi rastî hinek jê yanî jêdera vê avê jî ne diyar e. Yekcarna yanî derdikeve nû ava ku tê belavkirin ser bajar di riya van stêra de ew av jî yanî ji vexwarinê re nabe wek rêjeyek kilsê tê de heye. Ew jî dibe sedema yanî nexweşiyên weke ishalê bi xelkê re çêdibe. Ji bilî wilo dikarim bêjim yanî alîkarî ji hêla rêxistinên mirovî yanî dikarim bêjim tenê heyva sor ya Sûrî di riya rêxistina UNICEF de heta astekê yanî li taxa avê digerîne. Yanî her taxekê çend xizan ji danîne rojane avê digerîne xelkê bi ji xwe re îca bi satila avê dikişînin. Lê ev jî yanî wekî haletek îsafî ye. Yanî ne yanî pirsgirêkê çareser nake. Ji bilî wilo yanî bîr hene, bîrê avê hene lê ew bîrê avê yanî avayê nayê vexwarin. Tenê dikarin hundirê xwe, alavê xwe pê bişon. Dara lîtra avê bi çiqasî tê kirîn Dara? Yanî anha her xezanekî 1000 lîtir bi 7000 lêreyê Sûrî tê firotin. Îca pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk yanî sedema krîza zêde jî bi rastî heta bi kirîn jî bi dest xelkê nakeve. Ji ber çi? Ji ber ku ezmak zêde heye bi dest wan nakeve ku bikirin jî. Tevî ku bi perê xwe û bi nirxekî buha jî bi dest xelkê nakeve ev kirîna hanê. Ez dibînim yanî bêhtirîn xelk dirin bi satla ji xwe avê dikişînin ji van xezanê ku li taxa belavkirîne ew ê ku dagirtîne di riya heyva sor a Sûrî Mîdya. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê tim me re bûyî.